Silav roj baş hevanno. İro rojek dîrokiye rojlata navîn Jinûva şekil digre. Hamasê îro eşkere kir ku ew dikare Gazayê bi terikînê hemî dîlên İsraîlê yê di destê xwe de serbest berde. Çawa çêbû? Yani rêxistineke İslamîst cara yekeme bersiveke erenî dide hêzên Amerîkayê yan jî dide İsraîlê. Veya tiştekî nedîtiye cara yekeme ketine nava helwestek teslîmbûnê. Heta niha nehatiye dîtin. Ka daxuyaniya teslîmbûnê ya Hamasê em dikarin bi hev re bixwînin. Ez ê ji we re eşkere bikim. Teslîmbûn çi ye? Qebûl dikin, herêmê biterîkînin, qebûl dikin şertên Amerîka hemî bînin cî. Şertê Donald Trump hene. Plana Donald Trump ya di derbarê Gazayê de ez ê hemiyan îro ji we re eşkere bikim. Bername tenê di derbarê Hamasê, Gazayê, plana Amerîkayê de ye. Rewşekî nû ye. Yani vaya pozîtîf e. Ne xerab e hevan me. Erênî ye. Şer û pevçûnên li Filîstînê li Gazayê bi dawî dibin. Êdî Filîstînî dikarin İsraîlê re li hev bikin. Ev tiştekî pir baş e. Dewleta Tirkiye di vê derî de rolekî navbênkar lîstiye. Em binêrin. Çûyîna wî ya Amerîkayê hemî derket holê ku ji bo îxnakirina Hamasê û Filîstîniyan bû û bi ser jî ketine. Vê derê de Donald Trump spasiya xwe pêşkêşî Tirkiye dike, Qeterê dike û Misrê dike. Em hema dest pê bike heman no. Mesele bi vî şikliyê ez dibêjim rojeke dîrokî ye serdemeke nû dest pê dike. Yani Hamas teslîm bû. Yani ez wisa pênasê dikim. Ka em binêrin yani kilîta Gazayê jî teslîmê rêveberiya Filîstînê dike. Yani Hamas dawî li xwe tîne. Êdî maneya Hamasê nema. Xwe fesih kir yani. Duh mecwara eşkerê kirbû serokê Amerîkayê Donald Trump ji bo ku Hamas pêşniyaza agirbestê û hevguhertina dîlan qebûl bike wekî dema dawî êvara yekşemiyê diyar kirbû. Trump gotibû ku ev dem ji bo Hamasê şansê dawî ye. Vê serê sibê em şiyar bûn me dît ku bersiva Hamasê heye di ajansan de Hamasê ragihand ku di çarçoveya plana agirbestê ya Donald Trump de ya ji bo Xezayê de razî ye hemû dîlên İsraîlî yên di destê xwe de serbest berde. Serokê Amerîkayê Donald Trump ji bo ku Hamas pêşniyaza agirbest û hevguhertina dîlan qebûl bike heta êvara yekşemiyê dem da bû Hamasê. Hamasê bersiva xwe eşkere kir li ser plana agirbestî ya Trump ji bo Xezayê. Niha çi dike xeza wê dîlan teslîmê yani esîrên di destê xwe de radestî navbênkaran bike li ser hinek bendan jî daxwaza zelalkirinê kiriye. Li gorî nûçeya ku di ajansa de hatiye belavkirin Hamasê ragihand di çarçoveya plana agirbestê ya Donald Trump de ya ji bo Xezayê de razî ye hemû esîr dîlên İsraîlê serbest berde rêveberiya Gazayê jî radestî hikûmeteke teknokrat ya Filîstînê bike. Madem Musayê ev şerê ku 2 salin diqewîmin ji bo çi ye? Yani vaya millet ji xwe dipirse. 66,000 însan ji bo çi mirin li Filîstînê? Hamas qebûl kiriye rêveberiya Gazayê teslîmê hikûmeteke teknokrat ya Filîstînê bike. Hamas gotiye divê pirsgirêkên di plana Donald Trump de yên girêdayî paşeroja Xezayê mafê Filîstîniyan di çarçoveyeke niştimanî ya yekgirtî de bêne çareserkirin ku xwe di spêra yasayên navnetê wî. Niha plana Donald Trump çi ye? Ez ê viyana ji we re eşkere bikim. Yani Hamasî qebûl kiriye planê hevan da. Serokê Amerîkayê jî vê sibê hema alelacele rabû bersiv da banga Hamasê yani banga qebûlkirina Hamasê spasiyê xwe pêşkêş kir Donald Trump jî. Niha ê ku vê pêvajiyê bi rêve dibe Donald Trump e. Li ser daxuyaniya Hamasê bangê İsraîlê kir got divê İsraîl bi lez û bez bombekirina li ser Gazayê rawestîne. Da ku em bikaribin esîran van dîlan bi lez û bez bi ewle ji wê derê derbixin. Trump her wiha diyar kir ku ew bawer dike ku Hamas ji bo aştiyekê mayîndê amade ye. Banga li İsraîlê bombekirinê rawestîne dibêje Donald Trump. Serokê Amerîkayê Donald Trump di derbarê bersiva Hamasê ya ji bo plana agirbestê li ser hesabê xwe yê medya civakî daxuyaniyekê da Trump di daxuyaniya xwe de got li ser bingeha daxuyaniya ku nû ji aliyê Hamasê ve hatiye dayîn ez bawer dikim ew ji bo aştiyekê mayînde amade ne.
Divê İsrail bi lez û bez bombekirina Xezayê rawestîne. Da ku em bikaribin dîlan bi lez û bez bawilekî ewle derbixin ji wê derê. Ne tenê ji bo Xezayê ji bo aştiya rojhilata navî ne ev hewldana me ev xebata me dibêje Donald Trump. Balkişandiye ser wê yekê niha rewşa li Xezayê ne ewle ye em niha li ser hûrguliyan di nava diyalogê de ne danûstandinan pêk tînin ev ne tenê bi Xezayê vegerê de ye. Bi aştiya rojhilata navîn vegerê de ye ev demekî dirêj e em vê dixwazin em li ser disekirin. Aştiya temamê rojhilata navî. Em ê pirs bikin ka dawa Kurd û Kurdistan çi qas di vê plana aştiya ya rojhilata navîn de heye hevalna. Tişta ku me eleqedar dike ew e ama ev bername me bi taybetî derbarê Hamas û Xezayê de ye banga Amerîkayê de ye. Donald Trump di derbarê plana agirbestê ya li Xezayê de peyameke vîdeoyî jî parve kir vê sibê. Dibêje çi di peyama xwe ya vîdeoyê de ez dixwazim spasiya wan welatan bikim ku alîkariya min kirin ku ev pêvajo bigihêje vê derê. Welatên Qeter, Tirkiye, Erebistana Suudî, Misir, Ürdün û hin welatên din yên cîran. Îro rojeke mezin e dibêje Donald Trump. Em ê bibînin ka wê her tişt çawa bi encam bibe, çawa biguhere, divê gotinên dawî bêne zêlalkirin. Her kesî dixwast ev şer bi dawî bibe. Ne wisa Trump anî ziman ku ew li bendê ye, esîr, dîl, bilez werin berdan, vegerin malê xwe û tiştekî dijî got. Ji ber vê yekê dixwazim ji we re bibêjim. Îro rojekî gelekî taybet e. Ji gelek aliyan ve belkî rojeke bê mînak e. Ez spasiya wan welatên mezin dikim ku piştgiriya me kirine. Her kesî dixwast ku ev şer bi dawî bibe, aştî li rojhilata navîn pêk were, em gelekî nêzîkê bi destxistina vê yekê ne. Niha plana Donald Trump ya di derbarê Hamasê û Xezayê de heye em aniha bi hevra wê bixwînin, wê eşkere bikin hevalna. Plana Amerîka ya di derbarê aştiya rojhilata navîn de çi qas Kurdistanê di xwe de dihewîne digire nava xwe ew meselekî din e. Plana Donald Trump ji bo bidawîkirina şerê li Xezayê planekê nû eşkere kiriye. Qesra spî plana Donald Trump ya ji bo bidawîkirina şerê li Xezayê bi vî awayê eşkere kir. Li gorî planê Xeza wê bibe heremeke bê terör da ku gefê li cîranên xwe neke, ji bo berjewendiyên xelkî xwe ê ku êşên mezin kişandine ji nû ve were avakirin. Li gorî planê eger her du alî pêşniyaz qebûl bikin şer wê yekser bi dawî bibe. Naveroka plana Amerîka ya ji bo bidawîkirina şerê li Xezayê aynen bi vî rengî ye. Xeza wê bibe heremeke bê terör ku gefê li cîranê xwe neke. Xeza wê ji bo berjewendiyên xelkê xwe yê ku gelekî êşkişandiye ji nû ve were avakirin. Eger her du arî li ser vê pêşniyazê li hev bikin, şer wê hema îro bisekine hêzên İsraîlê wê ji bo amedahiya azadkirina dîlan wê vekişin xetên li ser ku li hev kirine her du aliyan. Di vê demê de wê hemû operasyonên leşkerî di nav de bombekirinên asmanî hene, topbaran here, tev werin rawestandin. Eniyên şer wê bêne cemdandin, heta ku mercên ji bo vekişîna tam û qonaxî werin bicihkirin. Vegerandina dîlan. Dîl çawa dikarin vegerin hevanda. Ew jî meselekî mühîm e. Di nava heftê û 2 saetên pêşiya me de piştî erêkirina giştî ya İsraîlê ya li ser vê peymanê wê hemû dîl çi zindî çi mirî wê werin vegerandin. Azadkirina girtiyan. Piştî azadkirina hemû dîlan İsraîl wê 205 girtiyên cezayê îdamê li wan hatiye birîn. 1700 xelkê Xezayê yên ku piştî heftê cotmeya 2023 hatine girtin. Di nav de hemû jin, zarok çi hene ê girtî di destê İsraîlê de wê hemî werin azadkirin. Li hemberî her dîlekî İsraîlî yê ku termê wî cenazî wî tê vegerandin, İsraîl wê termê 15 xelkê Xezayê ê mirî teslîm bike. Mesela piştî azadkirina hemû dîl êsîran, İsraîl wê 205 girtiyên ku cezayê îqdamê li wan hatiye birîn, ew ê wana berde. 1700 ji xelkê Xeza yên ku hatine girtin piştî vê operasyona mezin ev 2 salin girtîne, ew ê serbest berde. Hemî jin, zarok çi heye di destê İsraîlê de wê bêne berdan. Erê li hember her dîlekî İsraîlî yê ku termê wî were vegerandin, em behsa esîrên zindî ê li jiyanê nakin.
Lehember her cenazeyi ku Hamas teslim İsrail'e bike, İsrail ve cenazeyi 15 halki Gaza emri teslim bike. Afiya ji bo endamê Hamasê binêrin. Piştî vegerandina hemû dîlan, ew endamên Hamasê yên ku aştiyê dixwazin, yên ku çekê xwe dayînin wê efyekê giştî li wan were birê. Ew endamên Hamasê yên ku bixwazin ji Gazayê derbikevin, wê rêyekê ewle ji wan re ber bê welatan ve were qebûlkirin ku derê bixwazin dikarin biçin wê derê. Çima min di manşetê de basa teslîmbûna evê kir Hamasê, mesele ev e. Yani hem amade ne werin efûkirin, yani çekê xwe teslîm dikî, aştiyê dixwazî û tu tê efûkirin ji alî İsraîlê ve tu xwe fesih dikî. Evê naxwazin jî dikarin Gazayê biterîkînin, Filîstînê biterîkînin biçin welatekî sêyemîn kîjan welat bixwazin. Welatê ku wan qebûl bike. Alîkariya mirovî heye hevano. Bi erêkirina vê planê re wê alîkariya tam yekser ji bo Gazayê wereşandin. Di nav de nûjenkirina benesazî heye, av e, elektrîke, kehrebe, kanalizasyone çi heye hemî avahiyên ku hilweşiyane wê werin paxişkirin ji nû ve werin avakirin. Yani nûjenkirina nexweşxane heye. Pirin cî ku nan lê tê çêkirin, anîna amûrên pêwîst ji bo rakirina bermayiyan, vekirina rêyan. Yani Gaza ji nû ve tê avakirin. Binesazî ji nû ve tê avakirin. Mekanîzmeyekê alîkariyê ya lezgîn dixin dewrê ji vê sibêşûn ve. Anîna kelûpel û alîkariyê ji bo Gazayê bê destwerdana her du aliyan wê bi rêya netewî yekbî were kirin, bi rêya heyva Sûriya Erebî, bi rêya saziyên din ên navnetewî ên bê alî were bi rê vebirin. Vekirina deriyê Refahê gelekî mühîm e, ew jî heye. Di her du aliyan de wê li gorî aynî mekanîzmeya peymana nehê kanûnê ya îsal wê alîkariya mirovî ji deriyê Refahê were, ji Misrê. Rêveberiya demkî çawa dikare were avakirin hevana, ev jî di planê de heye. Gaza wê dibin bi rêveberiyekê demkî ya teknokrat re, ne siyasî ya Filîstînê de were avakirin. Wisa xuya ye ku komekî teknokratên ne siyasî ên Filîstînî wê biçin Gazayê teslîm bigirin. Ji Hamasê. Ew ê bi rêve bibin. Vê gavê elbet ji bo xizmetê ye, ji bo alîkariya însanan e. Belkî ji meselên siyasî zêde ne berpirsiyar be, lê vê gavê xizmetên acîl dibe, alîkariya însanan dibe, rêvebirina şaredariyan dibe, tiştên lezgîn ev hikûmeta demkî ya Filîstînê dikare bi rêve bibe. Ev komîte wê ji Filîstîniyên jî hatî pêkwerin, sporên navnetewî pêkwerin, dibin çavdêriya saziyeke nû ya navnetewî de be, bi navê Encûmena Aştiyê. Serokê Amerîkayê Donald Trump wê serokatiya vê encûmena aştiyê bike. Ew komîteya ku tê avakirin li Filîstînê wê dîrekt bi Donald Trump re di nava tekiliyê de be ji ber ku Donald Trump serokatiya vê encûmenê dike. Wana tiştên baş in, Gaza pêş dikeve, milletê mağdur wê bigihêje alîkariyê. Hevano, mesele ev sazî wê çi bike wekî din, çarçoveya darayî ya ji bo avedankirina Xezayê bi rêve bibe. Wê alîkariya aborî gelekî bigihêje Xezayê. Heta ku desthilata Filîstînê bernameya xwe ya reforman temam bike, karibe bavekî ewle bi bandor kontrola Xezayê bigire, ev komîte wê Xezayê bi rêve bibe. Plana pêşketina aborî heye, ez behsa wê jî bikim. Planeke geşedana aborî ya plan ya Donald Trump heye, wê ji bo avakirin pêşxistina Xezayê were amadekirin. Ji bo vê yekî jî wê komîteyeke pisporan ya ku di avakirina hin bajarên herî pêşketî ê rojhata navîn de bûne alîkar, xwedî tecrübe ne, ew ê ji aliyê wan ve were avakirin. Herema aboriya taybet heye. Heremekî aboriya taybet bi gümrük, rêjeyên gihîştinê yên guncaw bi welatên beşdar re li ser were guftûgo kirin, were damezrandin. Welatên cîran wê alîkariya aborî bidin Gazayê. Niha însanên me ê li wê derê, însanên Gazayê ew ê mağdur bûne wê çawa be, nexweş hene, birîndar hene, tî birçî hene. Rewşa wan wê çawa bibe? Hevano, Donald Trump dibêje tu kes wê mecbûr nemîne ku Gazayê biterîkîne. Sozekî wisa daye. Yên ku bixwazin biçin, azad in, dikarin biçin. Ê azad, ê ku bixwazin vegerin jî,
Mesela ilk o Gaza terikandına çüne Mısır'ı, çüne Ürdün'ü, çüne deverindin. Ev jî dikarin vegerin Gaza'ya. Veya tiştekî baş e. Malum mülkê wan nemaye ama dikarin vegerin. Xelk wê were teşvîq kirin bimîne li ciyê xwe. Derfeta avakirina Gazayeke baştir wê ji wan re were dayîn. Niha rola Hamasê a bêçêkirinê wê çawa bihevandina. Niha Hamas çekê xwe dayîne, çawa dayîne? Hamas û aliyên din wê qebûl bikin ku to rolekê wan di rêvebirina Gazayê de nemîne. Hemû binêsazî eskerî, ciyên ku terorîzmê lê amade dikirin, êrişkarî lê amade dikirin, di nav de tünel bibêje, ciyê çêkirina çekan bibêje wê hemî werin xirabkirin, wêrankirin. Ew ê tu carî ji nû ve neyne avakirin. Dosyayeke bêçekirina Gazayê di bin çavdêriya serbixwe de wê dest pê bike. Gazaya nû wê bi tevahî girêdayê avakirina aboriyekê geş, pêkvejiyana aştiyane ya cîranên xwe re be. Hat fehmkirin yani êdî çek û sîlah di destê Hamasê de tune ye. Hamas divê teslîm bibe, emî çekê xwe radest bike, însanê ku êdî soz bidin, tobe bikin ji bo şer, ew tên efûkirin ji aliyê İsraîlê ve yê din jî divê Gazayê biterîkinin biçin welatekî din. Ê bixwazin. Yani ji welatê ku ew wan dixwaze. Garantorên herêmî hene hevano, aliyên herêmî wê garantiyê bidin da ku Hamas û aliyên din girêdayê erkê xwe bin. Yani van xalan hemî bînin cih Gazaya nû tu gefê li cîranên xwe yan jî xelkê xwe neke. Basa İsraîlê dike yani. Welatên derdorê yani Qetar, Tirkiye, Mısır ê garantorkî hene dibe bixebitin ji bo ku êdî Hamas li wê derê nemîne, Gaza nebe tehdît li ser İsraîlê. Hêza ewlehiye ya navnetewî çawa dikare bi rêkûpêk be li wê derê hevano, Amerîka wê bi hevkarên xwe yên Ereb û navnetewî re bixebite ji bo avakirina hêzeke demkî ya aramiyê ya navnetewî ku yekser li Gazayê were bicihkirin. Ev hêz wê polîsên Filîstînî perwerde bike. Bi Ürdün, Misrê re bişêwire. Her wiha bi İsraîl û Misrê re ji bo parastina herêmên sînorî bixebite. İSF hêzeke demkî ya aramiyê ya navnetewî ye hevando. Ya ji bîr nekin ji ber ku ji Ewropê ve ev gotina İSF hûn ê pir bibîsin. Hêza ewlehiyê ya navnetewî binêrin, Amerîka bi hevkarê xwe yê Ereb û navnetewî re Tirkiye jî muheqeq di nav de ye wê bi wan re bixebite ji bo avakirina hêzekî. İSF yani hêza demkî ya aramiyê ya navnetewî. Yekser li Gazayê ew were bicihkirin, ev hêz wê çi bike? Wê polîsên Filîstînî perwerde bike. Yani hêzên asayişê perwerde bike. Bi Ürdün û Misrê re bişêwire, her wiha bi İsraîl û Misrê re ji bo parastina herêmên sînorî bixebite hevalna. Vekişîna İsraîlê wê çawa be ji Gazayê? İsraîl wê Gazayê dagir neke. Yani neke perçeyekî İsraîlê, bi xwe ve girê nede. Bi damezrandina kontrol û aramiyê ji aliyê İSF ve İSV ev saziya navnetewî me got, baş e hûn ê pir bibîsin. Hêzên parastinê yên İsraîlê wê li gorî pîvan, qonax, demên li ser ku li hev kirine wê pê derpê ji Gazayê vekişin. Armanc hedef ew e, Gazayeke ewle were avakirin ku êdî gefê li İsraîlê nexwe. Yan jî gefê li Misir yan jî welatekî din ê cîran nexwe. Di pratîkê de ev îdefe yani hêzên parastinê yên İsraîlê wê baweyekê qonaxî axa ku dagir kiriye radestê İSF bike. Baş e, İSF çi ye me got? Hêza demkî ya aramiyê ya navnetewî. Heta kengê ev mesele bi rêva diçe, heta ku bi tevahî ji Gazayê vekişe. Ji bilî hêzeke parastina ewlehiyê ku wê bimîne, heta Gaza bi temamî ji her gefeke terorîstî were parastin. Yani İsraîl wê vekişe, pey derpê wê vekişe, heta ku emîn bin ku tu endamekî Hamasê li wê derê nemaye, ji nû va nakevin nava avakirina fabrîqe û dezgehên ji bo çêkirina sîlahan, ew ê li wê derê bin, pey derpê vekişin.
Yani tişta ku hatiye femkirin hevanno. Diyalog Amerika heye. Amerika ve diyalogeki dinabera İsrail û Filistiniyan da ava bike. Da ku li ser asûyeke siyasî ji bo pêkvejiyaneke aştiyane, bi hevra jiyaneke aştiyane geş li hev bikin. Amerika navbenkarekî pir ciddi ye. Hûn bibêjin ez dibêjim aliyekî şer e hevanna. Amerika aliyekî şer e. Navbenkar jî ne. Dewleta Tirkî jî aliyekî şer e. Niha çi bû di dawiya dawiyê de hevanno di dîrokê de cara yekeme rêxistineke îslamîst radîkal qebûl dike teslîm bibe çek û silahên xwe, fabrîqeyên xwe, her tiştê xwe teslîm bike. Normal li gorî îdeolojiya wan de kuştin, mirin şehadet e. Yani divê teslîm nebin û bikaribin bimirin. Ku derê mirin hatiye sersera serçava. Lê Hamas bi şeklekî cuda tevdigere. Eger tabî di nava Hamasê de dubendî çênebin, di nava Hamasê de eger hin alî ranebin, li dij dernekevin, ev plana Donald Trump diçe serî. Bi qasî ku îro ketî ajansan, Hamasê qebûl kiriye. Ew plana ku vê dawî hemî min ji were xwendin, plana Donald Trump jê re dibêjin, ji alî Hamasê ve hatiye qebûl kirin. Ka em binêrin ber ku va diçe. Ha dem bi dem pîrozder dikevin. Dijberî wê çêbin. Di nava Hamasê de wê hîn lîder derkevin, ji bo milletê xwe binêrin. Ji bo ku millet ji wan re nebêje xayîn we çek berda, we sîleh berda, we em xapandin. Ji bo millet ji wan re nebêje, ew ê canan hin gotinên tûj bikin. Ew ê bibêjin em teslîm nabin. Ew ê bêjin em vî şiklî qebûl nakin. Ama di dawiya dawiyê de hemî ew ê serî bitewînin qebûl bikin. Ev îş wisa ye. Canan ji bo merû kîtla xwe, girseya xwe wenda neke, yan jî di çavê wan de nebe dijmin, merûv hin gotinên tûj dike. Êdî em binêrin ber bi ku derê ve diçe, em hêvî dikin ku ev bayê aştiyê hêdî hêdî ber bi Kurdistanê ve jî were, lê ême rewşa me hinek hesas e hevano, ji ber ku li ciya me terorîzm tune ye, şiddet tune ye. Mesela Qesedê çekên li destê xwe de ji bo parastina millet bikartîne. Dewleta Tirkiye heta ku êriş neke, derdê Qesedê ku êrişê dewleta Tirkiye bike tune ye. Ev hikûmeta demkî ya Şamê heta ku êrişê Rojavayê Kurdistanê neke, derdê Qesedê ku bersiv bide wan tune ye. Yani rêxistinekî temamî ji bo parastina millet ava biye. Em yani milletê Kurd naxwaze Qesedê çekên li destê xwe de berde. Yani merûv çawa dikare muqayese bike nizanim. Ama rewşa me Kurda jî hinekî zehmet e ji we re bêjim. Pêvajiyekî heye di meşe, pêvajo tam ber bi ku derê ve diçe, heqê netewî Kurdan çi qas dikeve garantî em nizanin. Dewleta Tirkiye ya baweriya milletê Kurd bi dewleta Tirkiye tune ye. Mesele ême, serok û rêberên Kurdan, tevgera siyasî ya Kurd, ew elbet heqê Kurda ên netewî ji her kesî zêdetir dixwazin ve ya da şik û şüphe tune ye. Ama mesele di raqîbê me de ye, di dewleta Tirk de ye. Ez meselê dirêj nekim hevano, ez xatir ji we bixwazim ka em binêrin di saetên pêş me de ev mesele çawa şekil digre. Tişta bi kurtasiyê em ji we re bibêjin, Donald Trump doh wext dabû Hamasê heta roja yekşemiyê filan saetê dibe tu çekandayînî Xezayê biterîkînî. Hamasê jî bersiv da qebûl kir. Anadî planekê berfireh ya Donald Trump heye, pey derpê ew ê were pêkanîn. Hêzeke navnetewî ya aştiyê wê were ava kirin li wê derê. Baş e, yani hêzeke demkî ya aramiyê ya navnetewî ava biye. Ava dibe yani. Mesele ev e hevano. Li vê derê ez xatir ji we dixwazim di saetên pêş me de em ê cih bidin agahiyên nû. Silav dem baş.